Genç taxa here giringa civakiye û berdewam kar û bizavan dikin pêxemet nîşandana şiyanên xwe. Yeketî Niştîmanî Kurdistan giringiyeka taybet bê taxa gencan û azar û daxwaziyên wan dayne. Berdewam kar diket pêxemet bê destveyînana maf û daxwaziyên wan. Genç taxeka herî karîger e di nava her civakekî de û di sercem şoreşan de gencan rolê xwe dîtiye. Û her ji destpêka damezrandina Yeketî Niştîmanî Kurdistan ta îro serkirdatiya Yeketî Niştîmanî Kurdistan giringiyeka herî mezin bi taxa gencan daye. Lewra niha jî wek diyar çendîn gencên xwedanşiyan di sercem organên Yeketî Niştîmanî Kurdistan rol heye ji bo pêşexistina siyaseta Yeketî Niştîmanî Kurdistan. Lewra Yeketî Niştîmanî Kurdistan jî berdewam e ji bo pêşexistina gencan di biyavên hizrî de. Û sercem delîve bo gencan ruxsandiye mîna damezrandina senterên vekolînên stratîcî bo pêgehandina kadiran û di gel çendîn organên dî ji bo berhevkirina gencên serkirde. Lewra genc û xîndkarên sinûrê qeza Amêdiyê xwe bi serbilind bînin ku niha xebatê di nav rêzên Yeketî Niştîmanî Kurdistan de dikin. Yeketî Niştîmanê Kurdistan take hizbek bûye ku pîte bi xwînkarê hatiye dan. Eger em sehkeynê rolê Mam Celal ser demê jiyana wî de sala 1953 ez bawerim koma Yeketiya Qotabiya damezrandiye. Piştîngê komela xwînkara berdewamî daye yanî pîtevkirin bi xwînkarê bête dan. Genç yanî meselen ev rûke di nava yeketî de pêgehekî bihêzî hey. Di nava hemî pêgehê yeketî de hemî meselen dom û dezgahê siyasî bî îdarî ewana. Genç di warê xwendinê de jî meselen yanî şitin rolekî baştir bibînî. Her destpêka damezrandina yeketiyê, yeketiyê rolekî giring daye gencan. Bo nimûne her her nînerekî yeketî li devera her cihekî bît nînerê yeketî em berê xwe bideynî hemî genc in. Her ji ber giringiya Yeketî Niştîmanî Kurdistan di geşekirina gencan de sedehan genc li ser erkê Yeketî Niştîmanî Kurdistan berdewamiyê denebxandina xwe rewaneyî derveyî welatî kirîne û niha jî beşek ji wan gencan şiyanên xwe terxan kirîne ji bo xizmetkirina welatê xwe û dehan gencên din her li ser lîstên Yeketî Niştîmanî Kurdistan di Perlemanê Iraqê û Kurdistanê nîneratiya gelê xwe dikin û Yeketî Niştîmanî Kurdistan ya berdewam e li ser pêşxistina rolê gencan di sercem biyavan de. Îsam Ebdurehman, Kenalê Badînan Sat, Nahiya Şêladizê.